Bînerên we niha em ê di vê nûçeya xwe de hinekî ji we re behsa wê komkujiya bi hov her du komkujiyên ku duho me ji we re behsê kir ku li Banyas û Humsê pêk hatine. Ev wêneyê ku hûn li ser ekranê dibînin kesek ji we nema û ev wêne li ser tora medya civakî nedît û êş û xemgîniya xwe derbarê vê bûyerê de neanî ziman. Ev wêneyê han ji duh hetanî îro li ser hemû dezgehên ragihandinê û torên medya civakî hate parvekirin. Sedema vê yekê çi bû? Em ê niha ji we bêhtir behsa vê komkujiyê bikin ku pêk hat li Banyasê bînerên me. Me duh ji we re got ku du komkujî pêk hatine. Ez ê behsa komkujiya yekemîn bikim. Komkujiya yekemîn li Banyasa Tertûsê ku di encamê de şeş kes hatine kuştin. Muxtar jî di nav de, bavê zaroka di nav de, birê wî di nav de hatiye hatine kuştin. Di encamê de ev komkujiya ku pêk hatî taybet li gundê Herf bi Nemra pêk hatiye. Ev gundê han ku zarokê wêneyê wî gelekî hate parvekirin û ku gelek gotin li ser hatine kirin jî navê xwe Îbrahîm Şahîn bû 11 salî bû bînerên me ev zarokê han. Roja cejnê ya yekemîn bû di saetên piştî nîvro de ev bûyer pêk hatibû yanî ber bi mexrebê. Piştî wê jî ev wêne hate belavkirin dema ku hinek çekdarên bi ser desthilata nû ya Şamê ve berê xwe didine gund û li wê derê li hundirê malbatê bê serûber gulebaranê direşînin û li wê derê wê komkujiyê pêk tînin. Taybetî jî ew çekdarên ku çûne gund li nêzî wî gundî baregeha Dîsna ne. Ev çekdar li wê derê bi cih bûbûn, berê xwe didine gund komkujiyê dikin û vedigerine baregehê. Helbete du kujer hatine girtin. Wekî ku Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ragihand ku li ser daxwaza malbatê û şermezarkirina ku pêk hatî ya Çavdêriya Mafê Mirovan du kujer hatine girtin û hêvî kir ku ev kujerê han yê ku komkujî pêk anîn û plan kirin ne tenê werin girtin û piştre werin berdan. Bang li sazî û dezgehên navnetewî û navdewletî kirin ku ev her du kujer êdî werin darizandin hesab ji we were xwestin. Li ser vê yekê jî komkujiya duyemîn ya ku em ê ji we re behsê bikin li Humsê bû. Heman zemê komkujî dîsa li wê derê pêk hatibû, taybet li Kerem El Zeytûn pêk hat. Di wê komkujiyê de jî şeş kes hatine kuştin. Duh jî me ji we re behsê kir ku di nav de dayik, sê zarok û du mêvanên wê malbatê bi hev re hatine kuştin. Ev komkujî haniye ku pêk hatine rastî nerazîbûnekî gelekî mezin hat. Wekî me ji we re behsê kir gelek kesan ev wêne parve kir. Wêneyê wê zarokê haniye ku gelekî xizan dihate dîtin. Heta şerwalê wî dema ku li xwe kiriye bi qimaşekî li dora şerwalê xwe girê daye û ew wekî terîşekî reş e li ser şerwalê xwe girê daye. Asta hejariya wan malbatan nîşan dide ku di cejna Remezanê roja yekemîn de xwestine bi derfetê xwe yê kêm wê rojê pîroz bikin lê ev komkujî bi serê wan hat. Bi rastî jî gelekî bi êş bû heta gelek kesan ev wêneyê han yê ku parvekirî bi wekî bedena vî zarokî nexşerêya Sûriyê nîşan dabûn û tê de ku çawa her xwîn diherike. Bi vî rengî bal kişandibûn li ser hovîtiya ku li hundirê Sûriyê pêk tên û komkujîn li dijî Elewiyan taybet li perava Sûriyê. Ev malbat jî Elewî bû û dîsanê jî hîna ev komkujîn li dijî malbatan pêk tên berdewam dikin û ev yek bawayekî berbiçav tê kirin. Ev komkujiya ku pêk hatî bînerên me dîmenê wê kêliya komkujiyê gihîşte ber destê me. Ez dixwazim hevalên me bînim ser ekranê zêdetirî xwe ez ê wî dîmenê him dema ku behs dike kêlî bi kêlî kîne û çîne. بقتل الشعب واهالي الضيعه Dibêjin malbata û rastî komkujî hatine ji aliyê çekdaran ve. ما حدا بيعرف ليش انقتلوا. Kes nizane ji ber çi ye. كانوا عم يتحكوا مع بعض ما شفنا غير بابا بابا بقى وصوين كلين. Hatine bê ser û ber gulebaran kirine. يا عمي Ev dibêje mamê min e. جدي المختار على الارض. Cid bapîrê wî ye û her wiha muxtarê gund e ku rastî vê hovîtî hatine muxtarê gund li erdê ye bapîrê wî ye û ev komkujî bi serê wan hatine. Ev dîmen jî kêliya ku di hundirê malbatê de pêk hatiye.